Mistefa Ebdurehman, Hevserokê Peymangeha Rêveberî û Maliyê. Ji xwe li vir jî ye merkezên îdare dikin bi mamosta Rokanê, Merkeza Zîra. Ji cem merkezê sê fakulte û du peymangeh hene, xwendekarê wan qedinê, sala yekê û sala du û sala siya. Ji xwe me dest pê kir bi ezmûna 27 meha şeşa. Me tewzîa xwendekara hazir kirin. Rojê du îmtîhan hene, yek jê saet 10 dest pê dike, a din saet 12:30 dest pê dike. Destpêkê piştî heta wê xwendekar sicê wê îmtîhana vebûn, piştî zehmetî kişandin meselê qe'a û gor sîstema wan çike wan hatina wan jî bes ana baş in, yanî baş dibeşe ezmûnê. Dirîn Umar e, beşê jineolojî dixwînim. Ji bo sîstema online bi rastî ev hey du meh em ser dibin. Yanî destpêkê ji bo me kêmekî pirsgirêk hebûn milê yanî vî bernamecî di vê sîstemê ji ber ku ewel carê yanî em fêrî vê sîstemê dibin. Ema hêdî hêdî yanî em fêr bûn û min dersê xwe hêdî hêdî ser birin. Ema pirsgirêka ku em yanî em jê em yanî asteng dibûn pirsgirêka wê ya milê kehrebê de bû ji ber ku dema ku kehrebe qut bû em em û mamoste û xwendekar em tev hevdû me ders dibir di wir de yanî hat qutkirin yanî em kêmekî dûrî dersa diketin. Pirsgirêk dîsa bi digerim ya kehrebê bû ama ji bo înternetê yanî xwendin baş bû pirs me yanî me ji mamosteyê xwe dikirin ama ji bo no yanî tam me fêm dikir ewqas ne zêde ji ber ku yanî ne wekî fêrgehê bû çi pirsê te hebana te çi dixwest mamoste fewren bersiva te dida ama di wir de yanî çê dibû ne ku çê nedibû ama kêmasî herî diketêne. Yusuf Kandil im, Fira Wêjeya Kurdî ez dixwînim. Bi rastî piştî perwerdeya zanîngehê sekinî me dersên xwe ser online me stendin. Ez bi rastî gavek pir baş bû ji ber ev ewel car yanî tecrûbe wê ji me re jî heye. Yanî tecrûbe ewel bû jî gelekî baş bû baş derbas bû. Heta min di îmtîhanata derbas bû, îmtîhanatê min jî pir baş yanî gelekî danî, ez me gelekî baş zanî. Lê me di kişandin yanî di onlinê de derna jê kehrebe tune bû, derna jê înternêt tune bû. Ev tiştê zehmetiyê me kişandiyan wekî din baş bû ser. Thank you.